Bînerê Kenalê Asmaniyê peyama ku diyar e ku em ê nûkê li gundê Qopkî ser bi nahiya Girdesîn ser bi qeza Akirê ve. Wekû diyar ku ev rûke spêdê karesateka diltazîn li vêrê rûy daye di encam de pênc kesan giyanê xwe ji dest daye. Min divêt ez zanyariyên zêdetir ji xizmekê vê mal vê malbatê werbigirim. Mamosta ege zehmet nebî dikerem ke vêrê. Bijîn ev rûydana çawa bûye çi eger ev pênc kese Giyanê xwe ji dest da bête gotin ku ev menqela rejiyê bûye. Yanî eger tu me behsê hîrkariyê di vê rîdanê bikî vê karesata diltazîn. Sereta bi xêr bên ser sera û ser çava. Xwedê ev saet teqrîben 6:37 bû. Piştî astanê ve bo nivêja spêdê û bo xwe germkirinê wê teqrîben menqela Ya bi kar înay bo agirî ku xwe germ kene ya xwe di xurfê germ kene be û sobê kehrebê ji tebanî pê bûye xîlalê têkelbûna avê gazê û sobê kehrebê germê û derge ji pêvîsîne teban dergeyê hatiye pêvedan xîlalê vê hindê wekû ev ka dozora bûy li xurfê û bûye gerê li destdana mixabinî ve. Sê biraya û xwîşkekî û digal daykekî. Eger bizanîn temenê wana çend bûn yanî temenê dêka we çend bû temenê zarokê wê çend bûn erê babê wana li kî ve bû? Babê wan duyî ez bijim ê çov dewamê Raydel pêşmerge ye û lêre du telebe ne hişte medresê emrê wan ez bîm seva çarê û Di şeşê ne û yê masterê jî teqrîben emrê wî 28 sala pekeftî bûye û dayika wan jî bi zebet emrê wî nizanim bawer key. Belê em bêjin boçî pisyal vêre ew e boçî ev menqela rejiyê an ya pela bi kar înaye boçî yanî meselen erê gaz nebûye hikûmetê gaz pewe nedaye ku meselen sopên gazê bêhne bi kar înan bi xwe germ kirine. Xwedê heb xwe ke nebêjin nefit nebîye nebîye bes ev e ku adet û teqalidî me ye mêja ye. Ev tişte tê te bi kar înan. Baz mixabinî me vî serdemê tî bîya hatba ragihandin bo hemî malekî ke ev tişte wextê wan nemaye nabî bê te bi kar bînin çunke egerî hota ve diltezên dihêne rûdan. Di noke de bijîn ev pênc tarme hatîne veşartin yan çawa ye dê li kîrê hêne veşartin û bijîn çenda nexweş e ku ev karesata li gundê hewa rû da. Xwedê heb xwe karesateke diltezên e rastî bes tişt her tiştek la Xwedê ve bîtin tibiya mirov sebr û tehemil hebîtin û şikrîniya Xwedê biketin. Nûkeyê çûn ya cenazeyê têne veşardin hel muxbera gundî înşallah dê şakirî ji bîn her tiştekê re Xwedê bibîtin. Serê me ser çi. Bele. Bele bîneran wekû diyar e eger wênegirê min hevkar bîtin ev menqela pela hatiye bikarînan ji bo xwegermkirinê wesa diyar e ku nefta pêtivî nebûye ku sopa gazê bikar bînin. Yanî pişt bestin ser menqela Pela kiriye. Diyar e jî ku ev e cihên wan e her pênc kes di vê xurfê de nivistîne şivêdî û hem her pênc kesa jî bi egerê dîkêla van pela giyanê xwe ji dest daye. Her şivêd giyanê xwe ji dest daye lê ev rû spêdê demjimêr heft û nîvê spêdê pê hesiyayne ku ev evan her pênc kesa vê xêzanê giyanê xwe ji dest day. Deyka wan jî wan Çilo jiyê wê 45 sal e, gel çar zaroka zarokê mezin jiyê wî 28 sal e û sê zarokên dîtir. Belê.